Silav gelê hevala û bi xêr hatin bo yekemîn wana web dîzaynê anku dîzaynkirina websaytekî anku dê çawa websaytekî bi xwe diristiyey. Ev e kursekê bê beramber e ku ji layê peycê me ve ji layê peycê IT Kurd ve dê hête pêşkêşkirin. Ev kurse dê ji çend waneka pêk tê dibêje dûmayekî ku dê bine çend wane. Min a danayê ku dê bine nêzîkî sê heta 40 wana lê her waneka me dê nêzîkî 10 deqa 10 xuleka heta 15 xuleka bît. Vêca li vêrê ev yekemîn wana web design ye ku dîzaynkirina websayta. Destpêkê da bizanîn web design çi ye. Web design anku dîzaynkirina websaytekî ye, rûkarê websaytî ye. Bo nimûne eger vê gavkê ev biçime browserekî de, ev browserê me bo nimûne bigete Google Chrome e. Bes berî ez vîdeoyê dest pê bikem min divêt bêjime we biborin bo her dengeke xaricî bêt. Çinkî ez li mal û ez ne li çi studyoya me û bi tenê ev e cihê min e ez ê li vêrê Vîdyo bi we çêkem û me ev e pê çêdibît. Eger em çîn browserî vekîn ku browserê te çêdibît ne Firefox bîn ke browserê me Firefox e. Çêdibîtiye te Google Chrome bît yan jî Safari bît yan jî Internet Explorer bît ji her tiştekî dî ku te ku browserê te çi ye bi erebî dibêne mutasafih ku browser çi diket browser bo me wan koda evê Bo websaytî hatîne danan bo me render diket. Anku ev browsere ziman hindek zimana digihît, hindek zimanê diyarkirî digihît. Dibêje em dê nike bêjin ka ziman çi ne, zimanê di kompîterî çi ne û ka zimanê di web dîzaynê çi ne û ka dê çawa fêr bî. Destpêkê eger vê gavkê ev çime websaytekî bo nimûne websaytê Google, google.com ku me'rûftirîn websayt e li cîhanê. Eger sehkeyînê bo me çi vebû? Bo me şaşek vebû ku li vî rexî tescîl duxûl e vica ev e yo bûwe erebî eger bikeme îngilîzî li vî rexî sign in e û images û gmail û google search e û I'm feeling lucky ye û hindek tiştê dîn e hindek stafê dî ye. Vica ev e çi ye? Ev e ev xwe li pêş çavê te hosa. Belê eger em sehkeyîne pişt Vî pişt vî şeklî anku vî dîmenî çi heye eger em çîne inspect element dê bo me komeka kodî vebît ku ev kode ji çi pêk têt eger seh keynê bo me gelek kod vebû ku ev kode ji çi pêk têt ev kode hemî dibêjine vî zimanî ev e ew ziman e ew ê browser anku ew ê mutasafihê te tê digehît yanî ev ziman e ev e ew ê ku komputer mutasafihê te anku browserê te tê digehît ew jî zimanê HTML e. HTML çi tişt e? Eger em di Googlê de lê deyn HTML de me çêt. Afwan lê de HTML. Muhim ev HTML hat. HTML Hypertext Markup Language. Yani zimanekî markup e. Is the most basic building block of the web. Yani seretotirîn seretotirîn blokê dirustkirina dirustkirinê ye torê de anku tora înternetê de anku tiştê serekî ku berî hemî berî hemî zimana berî hemî tişta tu bizanî ku dê çawa websaytekî çêkey vê tu bizanî HTML vê tu HTMLê bizanî anku vê zimanê HTMLê bizanî. HTML wekî heykelê mirovî ye ku çawa mirovî Ku bi kurdî dibîne qerqode. Koça mirovî heykel heye, heykel azmî, ev ê di nav li hestîke di mirovî. Koça ev hestîke wisa can dirist hatîne danan. Ê websaytî jî ev ê hey ku bi rêka HTMLê tê de çêkirin. Domayî versionê HTMLê, domayî nusxa HTMLê, HTML 5 e ku gelek ku gelek improvement an ku gelek tiştî lê zêde bûn ku ji HTMLê berê baştir e. Berê do zêdetir demî nedeyn. HTML wekî me gotî ku heykelê websaytî ye ew çû. Yani vêt em destpêkê zimanê HTML zanîn. Destpêka kursê me dê fêrbûna zimanê HTML bît. Ku HTML her wek ku tu gelekî daxivî hindî hind zimaneke sade û ê xweş e. Dîv da em dê çi zanîn bû dîzaynkirina websayta, bû dîzaynê bi tenê ev e ne bû mialica dataya ye û û data bîn tu bet ev tişte carê em hêjta negeştîn ew dê bide web development em dê bi nav veçîn û dê ew çî de kursekê dî ev kurse bi tenê dîzaynkirina websaytî ye. Eger em sehkeynê ku ya dîv da ku em zanîn ew jî CSS e CSS e ku ew jî Cascading Style Sheet kurtiya Cascading Style Sheet e. Ew çi dibêjît eger em çîne saytê W3 Schools ka çi dibêjît CSS is a language that describes the style of an HTML document. Ev e stylê dete HTML ya berî vê gofkê me gotî mesela te heykelek çêkir eger tu heykelî çêkey mesela heykelê mirovî bi tenê hestîkên mirovî gelek dikirêtin bes dê ça ev çerme. Û ev riye û ev çove û ev mijîlanke û ev birî hemî tu çê bêjî CSS e. Bes hêşta tu neliviye. Yanî hêşta tu yê cih de tenê çi ye heykelê te yanî hestîkê te û digel çerm û rih û çav û mijîlank û ev tişt e bi tenê û tu wê sabitî. Yanî tu hêşta neliviye. Heta HTML heta vê rê em hatîn yanî heta HTML û CSS xilas bûn ev her du ke bi tenê me yê diheyn. CSS çi describe ket yanî çi şirove diket? Çawa HT CSS wekî li vêrê gotî CSS bû me şirove diket ka çawa tagêt HTML'î bi derkevin yanî çawa HTML bi derkevî bi çi şêwe bi derkevî yanî hestî ket min bi çi şêwe bi derkevin na wisa mexsed ev ye xir ev ye. Eger em çîne xwarê ku ev ew me hindek nimûne ser CSS yê înan bes carê na carê em heta digihîne wê merhelê tu dê xira zanî. Ê, dîv da me çi hey? Dîv da me çi hey? Em çi fêr bîn? Ma hey em fêrî JavaScriptî bîn. JavaScript çi tişt e? Bi kurtî eger ez bême te heta em digihîne wêrê digo ev dirêjî behs bikim bes carê da dest pê kê bi kurtî bêjim baştir heyîn bizanin. JavaScript evo me gotî heykelê min ew çû ew HTML e hestîket min HTML e çerm û ev tişt e hemî ev e CSS e hereke hereke JavaScript e. Yanî JavaScript di herekê de te websiteî û Ka website çi şekil bît, JavaScript bi welê JavaScript welê biket wî şekilî bît, herekê de tê û caniyê de tê û fi'la de tê, hatin û çûnê de tê û înan û birinê de tê, înan û birina zanyariya û gelek tiştê dî heta em biyênê dê web dirêjî behs dikê. Vê cal vêrê min HTML wevê serekî serekî ne ku bo dîzaynkirina websaytî HTML e û CSS e û JavaScript e. Eve Wana êkê ij kursê me xilas bû ku ew jî bes hîn va tişta bizanin û berî hîn çend nav wana duê de berî hîn wana duê dest pê bikin. Ez hez kem hîn behsekî ser bikin HTML û CSS û û JavaScript ka çi ne. Ez hez kem hîn evê vîdeoyê ku ev vîdeoyekê ye û hemî hevala dixwe fire kin ew ê divêt fê bine dîzayna websaytê yanî ew ê divêt bi xwe websayteke ciwan çêkin û Misteqbelen yanî misteqbelen bo xelkî jî websayta çêken û yanî heve bîte şûlê we eger te mereq ser hebît eve eger te zewq hebît eve dê bîte şûlê te yê serekî û dê gelek websaytê ciwan çêkey. Spas bo sehkirina vê vîdeoyê ji bîr neke peycê me follow ke da çiwan eşte neçin bimînin bi xêr.